Belê temaşevanên hêja li ser vê babetê jî li Stûdyo Arkê me mêvandariya Xanim Esmehan Dawûd endama Nûneratiya ENKSê li Herêma Kurdistanê kiriye. Xanim Esmehan tu bi xêr hatî. Destpêkê de tu wekû hemwelatiyek Amûdê tu bi xwe jî ji bajarê Amûdê ye. Dema ku ev roj derbas dibe ev roj tê bi bîr anîn tu wekû hemwelatiyek Amûdê di destpêkê de hestê te çi ye li ser vê rojê û ji ber çi di wê demê de Amûdê hat armanckirin? Belê ji xwe spas ji bo vê rapora ku we çêkiriye ser vê bîranîna xemgîn a ku bi ser miletê Amûdê bi tevayî de tê ji ber ku malek di Amûdê de nema ku zarokek û di do û sisiyê wan jî gitê de neçûn. Bû wek komkujiyekê bi ser Amûdê de hat. Bi rastî bîranînek gelekî xemgîn e. Em hemû pê diêşin her ku ev roja tê bîra me û em bi dilekî xemgîn jî her sal em tînin bîra xwe ji ber ku wek dihat xuyanîkirin û û tevlî ku hat xuyanîkirin û wek şewatek adî çêbû lê wek bi tiştê ku tê xuyanîkirin û pîlanek hebû armanca wan ji ber ku xwendevanê Amûdê di wî wextê hanê de ku xwendevan li bajara kêm bûn, xwendevan gelekî li Amûdê zêde bûn û gelekî israr dikirin ser xwendinê û xwe zarokê wan xwendevan bin û ji ber miletê Amûdê miletekî xurt e û serê xwe danaxe di eyamê Ferensiya de, di eyamê Osmaniya de yanî rejîmê wek xwest nû Wî wan kêm bike, wan bi tadê li wan bike ji bo ku ew desthilata ku dikin û ew xurtbûna wan ku di nefsa wan de bişkînin. Baş e, ji wê demê de ta niha ku 57 sal derbas bûne li ser vê komkujiya diltezîn, ji wê demê de ta niha Xanim Esmihan ku rejîma Esed ji wî wextî de dixwest vîna xelkê Amûdê wekû tenha anî ziman bişkîne ku ji wê demê de miletê Amûdê miletekî rewşenbîr û rewşenbîr bûn, hez li xwendinê dikirin, hez li çandê dikirin. Ji wê demê ta niha rejîma Esed gihiştiye armanca xwe li Amûdê bi taybetî piştî şoreşa Sûriyê. Tu carî û tu wextî ne ne rejîma Beşar û ne çi rejîmê ku gibên nagihên daxwaza ku ew dixwazin ku ehlê Amûdê bişkînin û ser tiştê ku daxwazê ku ew dixwazin bisekinin. Ehlê Amûdê ji roj roja xwe di berxwedanê dikin, di ber qediya kurdî de, di ber mafê xwe de, di ber mafê miletê xwe de û wek ne ev ne cara ewil e û ne komkujek tenê yê bi serê Amûdê tê lê Amûdê berdewam e di di Bi israr û berdewambûna xwe û berevaniya xwe di ber miletê xwe de û di ber axa xwe de û di ber qediya xwe de. Yan ev komkujiya Amûdê gi çêbû û wek ku gihat ji xwe em ne çavdêr bûn wê çaxê em ne hazir bûn li ser hedesê ku gibû ji ber ku ev 57 sal serbaz derbas dibe di sala şêstî de bû bes wek tê diyarkirin û wek pîlanekê bû. Tevlî ku wek dibê şewat yanî şewat li her derê çêdibe bes yanî ku gi odak gi ji deh mitro di çar mitra de 150 meq'ed tenê dirêyê. Wê rabin 500 zarokî têxênê û wek ji xwe wek çend roja dîayet çêkirin in wê filmekî ser Munadilak li Cezair û Cemîla Buheyret ji bo bi alîkariyê bi şoreşa Cezair bikin. Wextê ku ev zarokana derbas bûn gi filmekî erebî Misrî ji Butula Mehmûd Milêcî û Zehra El-Ulayî navê film Cerîme fî Muntasef El-Leyl. Filmekî ru'b û tirs ji dê ve ku gi ala esas de'mê ji Cezair re. 500 zarokê ketine vê xurfê. Ev xurfa ax, pûş e, beşt e. De'm dibin de ne, beş dibin de ne. Dîwarê wê bi paçik xetandine û sebix, sebix kirin û sebix bi şekil am neft dikeve. Neft madaki şail ji agir e. Mîtorek heye bi di xurfakê de di kêleka sînemê de du mitro di du mitra de ye. Mîtorekî kevnî îtalî ye. Mîtor geh disekine û geh dişuxile. Çend saeta ser hevdu berdewam nake bişuxile. Di nefsa rojê de sê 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 carî film îade kirine. Dehê sibeha, yekî piştî nîro, şeşê êvarî. Madama Cezair nafire û nareve, pira rojê rokê me ye. Sê sê bi îtîbar mitor kevnî jî muteqetî çi film yanî bi kêmanî di saeta filmê sînemayê bi şekil am yanî di kêmî kêmî di saeta tune. Yanî tevlî qetandina mîtor û kehreba qut dibe teqrîba sê çar saeta dimîne. Yanî berdewam ew mîtor ji saet dehê sibeha heta ku film xelas bûyî wê mişexal bimîne û mitorê te'ban. Yanî hesab nekirin û ev kesê ku di vir de cerîmak çêbibe. Ev istaz û ev mudîrê medresa ku israr kirin ser tilaba herin hazir bibin. Bera bigota yek îro yek sibê yek disbe. Ew israra ku kirin û ew wextê ku agir pê ket û wextê ku muhawela revê kirin û nehiştin ehl bên derî vekin, bi rastî gelek delail hene didin xuyanîkirin û pîlanek hebû ku ev zarokana, ev zarokê xwendevan ev cîlaya tevayî bê kuştin. Baş e, ev em bêjin ev belgeyên ku tenha behsa wan kir. We tiştek wekû tevgera kurdî bi giştî li Rojavayê Kurdistanê we tiştek amade kiriye bi belge da ku hûn pêşkêşî aliyên peywendîdar yên navdewletî bike ji bo sizadana tawanbaran her wiha ji bo qerebûkirina xelkê Amûdê? Belê, wek ev tiştê ku ana min ji te re ameje pê kir ku ev tiştê ku divê çavdêrî ser hebe, divê muraqebe ser hebe, divê têkev hesabata dikin û îhtîmal heye xetere ser hebe, ev tiştana heme hatine qeydkirin û hatine nivîsandin him bi destê kesayetî, him bi destê ê pespor, him bi destê ê ku wek ê ku xwe dibînin muxtas, ê xwe dibînin hiqûqil însan li heme derê hene li hundirê Sûrî û taybet li Amûdê. Hatine nivîsandin tiştek heye wek ana teqrîba 280 zarokî miriye. Lê ji ber feqîriya xelkê, ji ber ku hinka bi zarokê xwe nas nekirin, ji ber ku hinka nikarîbû tirba zarokê xwe çêkira navê wan da li ser daniyana, ana navê 125 zarokî tenê hatiye tomarkirin. Hinek jê feqîr bûn nikarîbûn tirba zarokê xwe xweşik bikira navê wan li ser daniyana. Hinek jê wek komkujiyê 14 heb di tirbekê de, hinek di hinek heşt heb di tirbekê de, hinek Hindek laj jî ne diyar bûn. Hinek nema xelkê zarokê xwe nas dikirin. Bes çi zaroka ku çûbûye û nebedîbû şewitî bû tê dimiribû. Ê ku di bîrê werbûn fetisîn, yek ji wan ê ku di bîrê de sefa hefta bû Mihemed Mihemed Necarî ê ku înqaz bûbû wextê ku reviya bû di bîrê wer bûbû dibê wele ez nizanim bê ez çiro di bîrê wer bûm û ez nizanim bê çiro ez derketim jî lê ez zanim pê agir min dî bi hundirê çikê bi hundirê sînemê ket û hemû zaroka baz dan ê ku baz dan ber derî derî du mitro du mitrokê de yê du felqe ji alî hundir ditê girtin û 40 santîm jî ji erdê bilind e. Zaroka wextê ku agir çêbûyî baz dane ku gi herin derî fikra wan di derî wê ji walî divek be. Ê gi muhawele kirine ji walî jî divekin ji dexta zaroka nehatî vekirin. Ê ku gi di şibakê reviya di bîrê wir bû. Heft zarok di bîrê difetisîn yek ji wan di bîrê dimirin yek ji wan Mihemed Necatî bû ê gi jê filitî Necarî efwan. Û Mihemed Seîd Axa jî bi zora xwe bi zorê dext li şurta kir derbas bû derî bi qeweta xwe vekir. Hinek zarok 11 zarok înqaz kirin ew bi jor dihat xwarê. Tiştê ku bi dest wan ve hatiye ê xwediyê şehîda, ê ku pispor, ê ku wê çaxê hazir, ê xwendevanê wê çaxê hatiye qeydkirin û hatiye hazirkirin di melefekî xas de û ev rê bi wê çaxê mudîrê nehiyê navê Mistefa yekî mulazim bû Mistefa Şaban bû wî tometbar dikin bi alîkariya hinek kesê ku gelekî dext kirinin û ev filmaya bê erdkirin zarok têkevin hundirê sînema 500 zarok di xurf di cihekî 150 zarok tenê di rê hatiye qeydkirin û ev delailên nû destê rejîmê di vê di vê komkujiyê de heye. Hejmara ku te behs kir navê zarokên ku hatine. 125 hatiye qeydkirin. Belê. Ev ê din û komkujî bi hevdû re hatine. Baş e 125 Kesên ku navê wan hatiye belgekirin tomarkirin ku qurbaniyên komkujiya şewata sînema Amûdê ye ta niha tu kesî destê alîkariyê ji wan re dirêj kiriye? Di munezematê ê gog ji xwe bi desthilat ku yanî tevgera siyasî ew qeweta gotûbêj karib alîkariyê bi xelkê re bike û wan çî bike. Hewla peywendiyê li gel rêxistinên navdewletî yên peywendîdar we kiriye? Çi munezematê duwelî hene bi nav û tomarkirî û heta ê gog navê wan ne tomarkirî ê gizanin ev malê aîlê gog zarokê wan çûnin hatiye qeydkirin û teqdîm bûyî ji bo ev sereke ji bo sibê bê muhasebekirin ji bo çi ev zarokan hewlo bûn û ev kesê gog zarokê wan jî çi bûn û bên tawîdkirin. Belê hezar silav li canên wan pekrewanên pak be û gelekî spas ji bo amadebûna te li Stûdya Arkê. Esmehan Dawûd, endama Nûneratiya Enekesê li Herêma Kurdistanê. Zor spas. Spas, memnûn.